Reb el-Alemînî di beheştê de dar û bariyê amade kirî û dar û barê wê jî gelekî ecêb e. Saqê vê dara he, tilê vê dara he, eva li beheştê hemî zêr e. Hemî zêr e. Vêca Reb el-Alemîn behsê zêrî diketin û ev zêrê di beheştê jî çêdibît. Gelek ji vî zêrê em dunyayê de dibînîn lawtir û keşxetir e. Bes Reb el-Alemîn zanîtin kanê çi canî di van tişta de heye em ê behs keyn. Çunkî Reb el-Alemîn dibêjîtin ma la eynun ra'et. Çava ev tiştê he nedîtiye ev ê ku di beheştê de hatiye amadekirin. Bes navê wan wekî navê dunyayê ne. Reb el-Alemîn dibêjît Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin inne fil cenneti le şeceretun yesiru rakibu fi zilliha mi'ete sene. Dara di beheştê de hey însan yê siyar dê li bin sîbera vê dara heçîtin 100 sala. 100 sala dê li ber sîbera darê çî û sîbera wê xilas nabîtin dê ev dara he çend ya mezin bîtin. Weqra'u in şi'tum ve zillin memdûd. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem heke hewe bivêtin vê ayetê bixwînin wextê Rabbil Alemîn bêjîtin ve zillin memdûd yanî bû beheştiya sîbereka dirêj ya hey. Ayeta Qur'anê behsê vê darê ye ku sîbera wê gelek ya dirêj e bû beheştiya ya hatiye amadekirin. Beheştê de Rabbil Alemînî fêqê yê amade kirî bû beheştiya. Rabbil Alemîn bêjîtin ve beşşirillezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti enne lehum cennâtin tecrî min tehtihel enhâr. Bêjte Rabbil Alemînî tu mizgîniyê bide wan kesa evêt îman înay û emelê salih dikin. Îman bi Xwedê û pêxemberî û roja qiyametê înay û her wesa emelê salih dikin da bigehine van xweşiyê heyet beheştê. Enne lehum cennatin tecrî min tehtihel enhar. Bi wana beheştiyê hey ku rêbar nav van beheştê hera çin. Kullema ruziqu minha min semereti rizqan qalu hâzâ ellezî ruziqna min qabl. Her wextê fêqiyek rizqek bo vane tê te pêşkêşkirin dê bêjtê ev e dê beheştî bêjin ev e ew ê berî nûke jî me dîtî dunyayê de. Berî nûke jî me ev rizqê heyê wergirtî behsê dunyayê dikin ve utû bihî muteşabiha. Rabbil Alemîn bêjtin bes dê ev fêqiyê he wekî fêqiyê dunyayê bîtin ji rengî ve. Ji navî ve û rengî ve eger ne tama wê wekî ya dunyayê nîne ebeden. Gelek tama fêqiyê beheştê xweştir e ji fêqiyê dunyayê. Muttekiîne fîha yed'ûne fîha bikulli fakîhetin kesîretin ve şerab. Yed'ûne fîha bifakîhetin kesîretin ve şerab. Rabbil Alemîn bêjîtin pal dayne di beheşta da. Ser texta pal dayne ev beheştê te dê gazî kin ku bi wan bête pêşkêşkirin fêqî. Fêqiyekê gelek û her wesa vexwarin jî digel vê fêqiya heda bi wan bêtin. Rabbil Alemîn bêjîtin ve lehum fîha min kulli semerat. Hemî new'ê fêqî bi wan di beheştê de yê hey. Kulli semerat hemî new'ê fêqî û belkî fêqiyê di beheştê de hey belkî te ebed dunyayê de jî nedîtine û xweşiyê di beheştê de ev ê hatiye amadekirin. Ve fakîhetin kesîre la meqtû'etin ve la memnû'e. Fêqiyekê gelekê zor beheştê de Rabbil Alemîn bêjîtin yê hey la meqtû'etin ve la memnû'e. Ebeden ji wana nahête vebirîn wekî dunyayê nîne ku werzekî fêqî hebîtin werzêdî fêqî xilas bîtin nexêr. Her wextêkê te bivêtin beheştê de fêqî yê hey ve la memnû'e. Kesek te men'e naketin ji vî fêqiyê he ku rêgiriyek hebîtin nesaxiyek hebîtin tu neşê vî fêqiyê heb xwe êk te men'e ketin her gaveka te bivêtin dê fêqiyê beheştê xwe û kuluha daîmu ve zilluha. Xwe na beheştê ya daîmî ye. Û kuluha daîmun daîmen xwe navê ya hazir û amade ye. Ve zilluha sîberê beheştê jî hemî gavayê hey. Rabbil Alemîn bêjîtin li mîslî hâzâ felye'melil amilûn. Aha bo beheşta hosa bo van ni'metê te bila însan emelî biketin. Bo van xweşiyê te bila emelî bikeyin gelî Bisilmana Rabbil Alemînê gazî me diketin li mîslî hâzâ felye'melil amilûn. Aha bo van xweşiyê te hêt beheştê de Rabbil Alemînî amade kirî bû beheştiya bila însan xwe biwestînîtin. Ev dike dunyayê de tu xwe diwestînî bila bû dunyayê nebîtin bila bû axîretê bîtin. Bel tu'thirûnel hayate dunya vel axiretu xeyrun ve ebqa. Gelekê te hey ev dike dê jiyana dunyayê efzaltir ken û pêştir êxin ser jiyana qiyametê. Bes Rebbil Alemîn bêjtin vel axiretu xeyr we ebqa. Belê wellahî ni'metê roja qiyametê ku ê biheştê ne gelek xêrtir û baştir û xweştir in. We ebqa û pitir mînin jî. Ev dike tu çend Dinyayê de xweşiya û ni'meta de bî dê van xweşiyê te hêlî. Çi Rebbil Alemîn vê ni'meta hej te wergirîtin hêşta tu yê sax yan mirina te dê van ni'metê te hêlî. Ni'metê di biheştê di berdewam in û çi cara însan jê qet'a nabîtin. Bila bo vê xweşiya he însan kar biketin. Da Rebbil Alemîn vê xweşiya hev rizqê me biketin.